Derdo kerem ka. Selamu aleyküm Seydayê Mala Abdullah çawan baş in qurban. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çavên ehlen ve sehlen. Xwedê ji we razî bê, Xwedê tewfîqa we bide, Xwedê xêra we qebûl bike inşallah. Allah te razî bê. Seydayê min ê delal min ê bi gote çend ayet ez bixwînim îcab nake ez ji xwe Belê belê bixwîne baş e îcab dike. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وأحبابه وأصحابه وأمته وزوجته أجمعين آمين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا ربنا توقلها منها إنك أنت السميع العليم صدق رسول الله رب اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين آمين والحمد لله رب العالمين رب العالمين ما جرى رسول الكريم عليه الصلاة والسلام ذات منوان محروم لك إن شاء الله تعالى رب العالمين مش تماما جقزا بلا خلاص که آمين. سيداي من دلال ازور الوردر گوداره تدکمه از تا زور جناس کمه تاوی تو مناز ناکی نها هنه کسی ما دبه مولدا کرمانجی yani xwendina wî caiz e ne caiz e. Ez dixwazim ku tu li vir derê di weşanê de şîrove bikî ew yek. A di dua ku azanê Muhammed xwîne ku merad de şefaet ya Resulullah. Dû de tiştek heye tine di du. A sisiya insanê mirî ku çine rehma Xwedê li ser wan Qur'an û ayet têne xwendin nayêne xwendin û a çara je de taziya xwarinê taziya de caiz e ne caiz e. Suala em ev e ku tu karibî ji me re xêra xwe bêjî mala tabe tu nabêjî jê tu zanî û Xwedê rehetiye bide te. Çavê min ahlen ve sehlen. Allah Teala xêra te qebûl bike. Xwedê xêra te qebûl bike. Xwedê tewfîqa we bide inşallah. Ahlen ve sehlen. Belê vêga xwendina mevlûdê yani ku em mevlûdê bixwînin tu guneh tê de nîne. Xêr e û ne guneh. Çima em mevlûd helbesteka bi zimanê Kurdî ya ha ê Erebî jî hene, ê Tirkî jî hene. Helbesteka weke şiîrekê ya wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam dide. Pesnê wî ê ma ne heqa em Musliman her tim di civatê xwe de, di civînê xwe de, di dawetê xwe de, di keyf û şahiyê xwe de ma ne behsa Allah û Resulê wî bikin. Allah û Resul ji me re Allah Teala gotiye welekum fî Resulillahi uswetun hasenetun. Ji we re di Resulê Allah Teala de nimûneka, mînakeke, orneke xweşik û spehî heye. Ê em heqa ku daîm behsa pêxember bikin. Ê kerem ka em gundî lev rûniştina, ê gelî gundiya de kerem kin behsa pêxember bikin, ê yek nizanîn. Pêxemberê xwe nas nakin ku behsa pêxember bikin. Ê alimekî ji me re devê kitêbê dibekê, helbestekê, şiîrekê, qesîdekek li ser pêxember gotiya û tiştê vir û derewtê de nîne. Tu behsa pêxember bikê û êdî dema ku navê Muhammed hate gotin aleyhissalatu vesselam selawat civat selata lê bidê, ê xêr û bereket a, qenc e baş a. Ha got wê mewlûdê de tiştik ne nerast hebin em wa derxin wê nebêjin lê wekî dî mewlûdê bixwêne qenc e baş a. Te xwarinek da te got ez ê xêrekê bidim. Tu ne mecbûrî îleh wê mewlûdê li ser bixwênî. Yanî got ez wê mewlûdê nexwênim xêra min nayê cih tiştekî wilo nîne. Lê tu bixwênî baş e qenc e. Û tu nexwênî jî xêra xwe bide tamam çêdibe. Aha. Yanî em mewlûd tu guneh tê de nîne. Xêr e û ne guneh. Aha. Mesela şefaet ana şefaeta Pêxember aleyhissalatu vesselam em şefaetê şefaeta Pêxembera heqa şefaeta heqa tabi bê izna Allah Teala kes nikare şefaetê bike. Allah Teala wê iznê bide. Lê belê li ber li pey azanê yani got bê gava azan hate xwendin ez bê şefaet ya Resul yani tiştekî wilo nîne got wilo bêjê. Şayet te got jî tu gune tê de nîne yani. Yani tu bê ez şefaetê dixwazim ya Rabbî min şefaeta Resulê xwe min mehrûm neka tu vê ji Allah Teala bixwaze yani dîrek me ji Allah Teala bixwaze. Bê ya Rabbî min şefaeta Resulê xwe mehrûm neka her tim şefaetê Allah Teala bixwaze. Lê bê ya Resulallah ana. Mo ji pêxember jî tişta naxwazê. Mesela tî nexweş bê ji pêxember nexwaze. Derdekî te hebe ji pêxember nexwaze. Dîrek me ji Allah Teala bixwaze. Mo ji pêxember jî hewara xwe nagihêne pêxember. Hewara xwe bigihêne Allah Teala. Erê. Û mesela xwarina taziya ana ev xwarina taziya yani ne tiştekî baş e. Mo barê mala taziyê min giran neke. Mêvan newa xerîb ji derve hatina wê hertim li wir bin heftîkê wa ê mecbûr em ho ji wa re em xwarinek were çêkirin. Ê ya xwarina 50 kesî û ya 200 kesî ma weke hebe. Ê ya gundî tên, ew ê cîrana tên, ew ê gundê wan nêzîk tên, ê ku ji bajêr ereba xwe siwar bûne hatina nîv saetê dimênin. Ya de bila li mala xwe xwarina xwe xwarina bila wer nîv saetê bisekin û herin. Çi dimêne îcab dikin mêna firavînê û şîvê bisekin. Ereba wa dibin wa de ya. Ma ji welatê dûr 1000 kîlometre nehatina. Got bê wela wê du roj sê roja li vir mênin. Yanî ji vana re xwarin bila newê çêkirin. Heqa xwe avana xwanê nexwin. Ê nêzîk bila hene mala xwe xwana xwe bixwin. Ê gundî bila ji binî li wê dê xwanê nexwin, bila hene malê. Û yê ku ji gundê cîrana û bajarê nêzîk hatiya, bila ew jî li wir xwarin nexwin. Ji xwe nîv saetê disekin û wê çin ereba wa dibin wa de ya. Li her derê di rê de liqunte hene, bila nehewcê liquntê jî xwarin bixwin. Nîv saet şûnde li mala xwe ne. Bila herê li mala xwe xwanê bixwe. Î zehf birçî bila herê liquntê li bajêr xwanê bixwe. Çima haziriya wî dikin û li wê dirê ji wa re hazir dikin ev talan kirine ev ne tiştekî qenc û baş e. Erê. Û ya dî wala ji bîra min çû nizam çî dî bû tu. Adî Seyda ser ayet û Quranê kesê ku diçe rehma Xwedê. Ha belê belê. Li ser miriya bisekina. Xêra xwendina Quranê dikarê teslîmî miriya bike. Tu bê arbê xêra vê xwendina Quranê bide miriya tu guneh tê de nîna. Ha tu bê wala xêr jê re naçe tu wilo jî bawer bike em nabê tî xeletî gunehkar dibê. Lê go yekî bixwênê jî em nabê wala tî gunehkarî çima tu xêrê tu Quranê ji wan miriya re dixwênê. Alimna Îslamê gotiye xêr ji wan re çi alimna gotiye naçe. Meseleke îxtîlaf ye tu xwe bi kîjanê digirê bigire. Arê lê ê go xwend nebê wala tu gunehkar bûyî. Hey ne guneha. Do xêr çû çû neçû neçû. Hey tu gunehkar nabê. Belê. Ev çû. Tamam. Belê malat ava Seyda. Ê dest çavê min. Anê malat ava. Ka em mêvanê me yê dinê.